Her tim em dibêjin ku jin divê serfiraz be û wek ku bi nîvê civakê tê naskirin rola xwe bi cih bîne. Ew jina ku mil bi mil di her şîn û şahiyekê de li gel mêr bû. Lê mixabin em bi sûc yan jî bê sûc gelek kêmaniyan di mafê jinan bi kar tînin. Û ji roja roj de em sedemê vî tiştî vedigerînin bav û bapîrên xwe. Ku em dibêjin em nikarin xwe serfiraz bikin ji wê fikra kevneperistî û paşverûtî ya ku jinê biçûk dibîne û wê weke pîrekek bêhêz û bêmaf yan weke amûrekê di hundirê malê û mitbexê tîne binaskirin. Ew pîrek her tim dibê cilê me bişon û xwarinê ji me re çêkin, xizmetê bikin bê ku karibin nerazîbûna xwe li tiştekî bînin daxuyandin. Jin yan jî pîrek ew tenê sazgehek yan jî kargehek e ji çêkirina zaroka re û xwedîkirina wan re ye. Her wiha di dîroka cîhanê de yan ku dîroka Kurda perçak jê ye, jina Kurd her tim cê xwe de girtiye û wê dikarîbû ku bibe weke nimûneyekê ji hemî jinên cîhanê re. Gelek jinên Kurd hene ku rolek girîng di guhertina jiyanê tevdî de lîstin. Lê mixabin ji ber hewldana kuştin û tinekirina dîroka Kurdî ji aliyê dijminan û şofînîstan ve, ev jinan weke wan weke gelek mêr û zilamên Kurd nav û dîroka wan hat guhertin. Weke nimûneyeke ji wan jinan ku îro miletê cîhanê tev de nas dike bi navê Nefertîtî an jî Afret Têtê û ew tê wateya jina xweşik ya tê. Hemû cîhan dizane ku wateya Nefertîtî ew e, lê kes napirse ku ev navê wê ji kur ve hatibû. Nefertîtî ji berî 3300 salî de sembola xweşikbûnê, xatûna navdar ya ku şajina Misrê bû û jina firawnê wê Amenhotep yên çaran yan jî Firawn Axnatûn îro weke jineke mîtanî kurdî sûrî ji aliyê gelek dîroknivîsan û pisporên dîrokê tê pesendkirin. Nefertîtî tê naskirin li cîhanê weke jina herî xurt û bihêz û ew gihiştî asta firawnekê jî. Da ku ew sedem bû di çêkirin û belavkirina ola yekkirina Xwedê ku simbola wê rok an jî tavik bû. Piştî ku xelkê Misrê gelek xwedan diparistin. Hate xuyakirin ku Nefertîtî berî ku here Misrê weke şajina Firewn, keçmîr û prenses bû li bakurê Sûriyê. Warê Mîtaniyan ya Waşûkanî paytexta wê bû. Her wiha di bin siya Kurda de û fermandarbûna wa de di dema Îslamê û demên din yên dîrokê, jinan çi Kurd çi Ecem jî bi awayekî azad û zîrek roleke gelekî mezin û bi nav dan ku ta vê demê jî hemû cîhan deng û basê wan dikin. Weke nimûne mirov dikare bibêje jin di dema dewleta Eyûbî de rola xwe di warê siyasî, olî, hunerî û hemî aliyên din yên civakî de dilîst. Hin ji wan jinan yên ku tên naskirin îro her du xwişkên Selahedîn Eyûbî, Rebîa Xatûn û Zumurrud Xatûn yên ku alîkariya belengazan dikirin bi awayekî ti kesan nedikir weke wan. Wan karên lêkirinê jî dikirin û karê wan yê hunermendî û olî ew tim û tim di rêza pêş de datanîn. Hunermend û zanistvana kurdî Eyûbî Roka Xatûn, şajina bajarê Hims û derdora wê Gaziya Xatûn û gelek navên din. Li Rojhilat jî Xatûn Manû Eddad, şajina Kurd jina Celal Şah ji mala Rewadiya yên Kurd bûn û ne dûr ji wê şajinek kurdî din hebû bi navê Dewlet Xatûn ya ku şajina herêma Lor bû. Li taxekê di dewsa Kurdistana Rojhilat de bû yan jî Kurdistana perçê Îranê weke tê naskirin îro. Tevlî ku hatibû û hîn jî tê astengkirin wekî hemû jinên Rojhilata Navîn ji aliyên zilaman, civakê, kultura kevn û fikrên nerastiyên olî û dînî, îro em dikarin gelek mînakan bînin bi xuyanîkirin li ser beşdarbûna jinên Kurd li her çarperçê Kurdistanê, Ewropa, Amerîka û hemî cîhanê de, di hemî aliyên jiyanê de. Jina Kurd bi zîrekbûn û jîrbûna xwe beşdarî layên aborî, bazirganî, bijîşkî, pêşesazî, huner, polîtîk û pir jî di warên leşkerî ciheke gelek baş û diyar werdigire. Jina Kurd li Kurdistana Başûr rolek xwe ya girîng heye îro. Ew di pêşketina xwe de xelatên navwelatî û cîhanî werdigire û distîne. Di vê babetê de em dikarin Dêjîn Cemîl û Rena Sewrî ji bajarê Duhokê weke du şanogeran bikin nimûne. Ew weke lîstikvanên fîlmên kurdî karîbûn di bajarekî weke Duhokê ku tê naskirin bi eylbûna xwe yan jî bi eşîretî astengehên himber jinan bişkînin û derbas bikin. Ewil fîlmê min ê sînemayê li sala 2014 bi navê Hec Hecîk. Li Rojava jî zor û zordariya li jina Sûriyê di van çend salên borî yên krîzê de ji kuştin, zîndankirin, penaberkirin û hemî astengên din yên dibîne jî lê tevlî wilo cîhanê hemî temaşe dikir û dike. Çawa jina Kurd weke beşeke ji jina Sûriyê û Kurdistanê. Ew jî bi hemî hêz û vîna xwe bi baweriya ku azadiya welêt ji azadiya jinê cuda nabe beşdarî xebatê dibe. Lewra ew bi hişmendî berevaniya hebûn û azadiya welatê xwe dike. 女性兵士たちが撮った戦闘の最前線の映像からその理由が見えてきました。 軍服を着た女性たちが無邪気に踊る。これは紛争地帯の最前線である女性兵士が撮影した映像。彼女たちがこの場所でイスラム国が恐れる最強女性部隊 YPJ。彼女たちがいる最も恐れているのが彼女たち。クルド人女性部隊 YPJ。死をも恐れぬ美しき兵士としてその名を轟かせ最強の女性部隊と言われている。 Neshtaman and all the members of her troop have gone through intensive training. Jihadists is a huge motivation. Xebata jina Kurd xebata gelê Kurd e û pêşketina wê pêşketina hemû civakê ye. Îroj tevli ku ew radibe bi hemû erkên xwe yên olê kultur û zilaman ferz kirine li ser wê, jina Kurd pesend dike ku ew dikare karên li dervî malê jî bike. Ew karê zilaman jî dike. Di dema ku zilam nikare karê wê bike. Keçê biner çerxa cîhan zor girê dane me re zor. Jin çûne pêş pir dixwînin edî qelem giş çûne jor. Keçê biner çerxa cîhan zor girê dane me re zor. Jin çûne pêş pir dixwînin edî qelem giş çûne jor. Keçê em dixwazin bi me re werin şewrê dilo em dixwazin bi me re werin cengê. Keçê em dixwazin bi me re werin şewrê dilo em dixwazin bi me re werin cengê. Em şehrin em.